آل رومتا بريزة بشمرگة دپاريزة هجايا دلوگيان آزاديا بيروزة. ڕدوان یوسف هەلبەستوانێکی نەتەویە لە باژارێ حەسەکێ دژی ji sala 1985 de dinivîse. ما هولي أول دانگ ام كردي بنویسینن تێبی رامۆی چاغێژێ ام هەڤال ما خۆتدا هەv ام دەردکەتن سەیرانە وی چاغێ ئایەکەم جارم شانۆیەک کورد بە زمانی کوردی نویسان و لە عین دیوارێ لێ دەکێ ما چێکرد و پڕخۆش بوو یعنی کورد بوارێ بەس بە زمانی کوردی قەدەمان لە عین دیوارێ. Divê demê de dîwanek Sirûdê zarokan çap kir bi navê Rûniya Jînê. Ew jî hêjmarek Sirûdê hesanin bi taybet ji bo zarokan. Ez mamosteyê dibistanê bûm qonaxa seretayî 30 salî ez mam. Dema giz derbasî ref dibûm, derbasî dibistanê dibûm. Min di çavê zarokên Kurd dixwand çi qasî gunehin, çi qasî bi hewcetin tiştên wayê taybetî nikarin bêjin. Zimanê Kurdî qede xebû. Yani hêviya wana ku gotinekê mamostê xwe re ew Kurd û ew Kurd biaxivin. Nikarî bûn. Wisa jî dwarê Sirûda de Sirûdên bi zimanê ne zimanê xwe digotin Sirûdên bi zimanê Erebî baya hemû kesî karîbû bi zimanê xwe bêje Sirûdan illa zarokên Kurda Sirûd bi zimanê xwe nikarîn bêje. Wisa ca min dest bi nivîsandina Sirûda zaroka kir. Wek got hemû helbestvanên Hesekê komkujiya Newroza Hesekê cihê xwe digire di helbestên Ridwan Yûsif. Newroz di odeya mirinê de wê êvarê min dî. Agirê Newrozê bêhedam bû. Gûr dibû, har dibû, sor dibû, şîn dibû, di laşê xwe de hil nedihat. Bilez êrîşî ardûyê xwe dikir û ji ariyê peyama hewarê dinivîsand. Ridwan Yûsif weke mamostê dibistanê yek ji damezerê hevgirtina mamostên Kurd bû li bajarê Hesekê. Yani çalakîn me çê dikirin zarokar çi pêşingeh bin, çi xulê fêrkirina ziman bin, çi wekî di cejna mamosteyên Kurd me dicarî çêkir bi şêweyek mezin. Ridwan Yûsif weke mamoste û nivîskar her pê nûsa wî berdewam e di xizmeta netewî Kurdî de. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.